Li Helebê her kes dizane du tax hene kurdnîşîn in, yanî tenê kurd lê hene, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji bo van taxan peymanek di yekê Nîsanê de hat îmzekirin. Aliyekî peymanê meclisa her du taxan e û aliyekî wê jî hikûmeta veguhêze. Yek ji bendên wê peymanê divê çûn û hatina di navbera van taxan û deverên din ên Helebê bi rengekî hêsan were kirin û tu astengî çênebe. Lê îro roj li ser erdê tevgerên xeternak li derdora her du taxan çêdibin. Çi çêdibe? Him çekdarên hikûmeta veguhêz û him jî çeteyên dewleta Tirk li derdora her du taxan nexweşxane, dibistan, mizgeft û malên sivîlan dikin baregehên leşkerî, wan deveran bi çekan dadigirin. Guman çêdibe gelo ev zêdebûna çekdarî li derdora her du taxan çi ne? Ne tenê ev, lê belê van çekdaran zarok şandine taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo ku agahiyan di derheqê hêzên ewlekariya hundirîn ji wan bînin, hejmar ji wan xwestine, agahî di derbarê bendên kontrolê ji wan xwestine, bi gotineke din zarok kirine sîxurên xwe. Ev tê wê wateyê ku peymana yekê Nîsanê tê binpêkirin. Hêzên ewlekariya hundirîn ew zarok girtin, malbatên wan hişyar kirin lê belê di derheqê wê de agahiyên xeternak hatine bidestxistin. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tevgerên bi guman û xeter yên hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi çav tên dîtin. Ji piştî peymana yekê Nîsanê ku di navbera Meclisa Herdu Taxan û hikûmeta veguhêz de hat îmzekirin, vê gavê hewl didin dorpêçê bisepînin. Her wekî tevgera xwe ya çekdarî li dor wê zêde dikin û balafirên dron difirînin. Dîmenên taybet ketin destê Ronahî TV de. Çeteyên girêdayî dewleta Tirk bi taybet nexweşxane, dibistan, mizgeft û malên li derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin baregehên leşkerî û wan bi çekan dadigirin. Bi vê re nîşan dide ku ev çete li dû derxistina şerekî û têkdana peymana yekê Nîsanê ye. Hinek belge hatin bidestxistin ku zarokan dişînin taxan ta ku wan ji rewşa ewlekariyê agahdar bikin. Bi gotineke din, hikûmeta veguhêz a Sûriyê zarokan bo berjewendiyên çekdarî bi kar tîne û ev jî li dijî peyman û qanûnên navdewletî ye. اللي صار معنا انه كنا ماشيين بحي الجلاء وقفنا قدام الجيش العام الأمن العام وقالوا لنا لازم نصور بالمنطقة اللي هي جنب ملعب مواري نصور الجيش الكردي. ونحن خفنا على حالنا وجينا نصور وقالوا لنا طالعوا شي حجة شي ما ما حدا يحس عليكم. نحن قلنا بناخذ نستأجر بسكليتات، استأجرنا البسكليتات ووقتها حسوا علينا. Heta radeya ku ev zarok li ser vê rêbazê perwerde kirine û wan wekî sîxurên xwe bi kar tînin. Hejmarek zarok hatin girtin û dibêjin ku ewlehiya giştî ji wan xwestiye ku jimar û tevgera leşkerî li taxan bişopînin û wan agahdar bikin. بعتونا هن امن العام. ايوه. بعتونا قالوا لنا كوفوا شد عدد العساكر وتعوا خبرونا. Li gor agahiyan ev zarok ji hêla hêzên ewlekariya hundirîn yên her du taxên Kurdî ve hatine girtin û malbatê wan derheqê bûyerê hatine şiyarkirin. Di peymana îmzekirî de tê gotin ku gerek tevgera çûn û hatinê di navbera her du taxan û deverên din yên Helebê de bê astengî çêbibe. Lê belê ji demekê de wekî rejîma Be'es dorpêç li Kurdan hatiye sepandin û rê nadin ku pêdiviyên jiyanê bi hêsanî derbas bibin. Tevî vê yekê jî heta niha hikûmeta veguhêz a Sûriyê xwe lê nake xwedî û tu gaveke çareseriyê neavêtiye.